Piştî lidarxistina kongreyê me yê nehemîn yê Rêxistina Jin Kongra Star di bin slogana Bi şoreşa jin, bi rihê şoreşa jin em ê serhildana jin jiyana azadî bi ser bixin. Di kongreyê me yê nehemîn de em bêjin di heman dîroka 15 Çileyê de ku diket salvegera damezrandina rêxistina me Kongra Star de, Di wê rojê de em bêjin li ser asta giştî kongre bi tevlîbûnekî balkêş û bi biryarên xurt hatin girtin. Di nava van biryaran de em bêjin ji bo kar û xebatên du salan li pêşiya me rastî jî kêlî bi kêlî di nava tevahî qadên jiyanê de him qada siyasî, diplomasî, leşgerî, rêxistinî, civakî, perwerde, Di tevahî qadan de bê navber kar û xebatekî pîroz hate meşandin. Li alîkî din de jî em karin bêjin li beramberî tevahî cureyên tundiyê, li beramberî tevahî êrîşên dagirkeriyê û şerên taybet jî kampanyên taybet ji bona şikenandina em bêjin vî hişmendiyê dagirkeriyê û her wiha ji bo parastina ax û nasnameya jin li Bakur Rojhilatê Sûriyê di şoreşa jin de. Ser vî esasê jî em dikarin bêjin yek ji biryarên me yê sereke rastî jî bi piraniya biryaran hatin erêkirin. Yek ji wan jî ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bû. Di nav de jî em bêjin avakirina komîteyê yek ji biryarên sereke bû ku Komîteya Azadiya Fîzîkî ya Rêbertî bê avakirin. Her wiha em bêjin konferansek di asta Bakur Rojhilatê Sûrî re li ser paradîgma netewa demokratîk û pêşengtiya jin û tecrîda girankirî li ser Rêber Apo bê lidarxistin. Ew jî her wiha hate em bêjin hate meşandin bi tevlîbûna rêxistin û tevger û kesayetên em bêjin sosyalîst, rewşenbîr, nivîskar di nava vî konferansî de. Her wiha ji bona em bêjin bi rih û ziman û hestên zarokan ji bo Rêbertî 12,000 nameyên zarokan zarokên Rojava ji Rêber Apo re hat nivîsandin û ji aliyê em bêjin Kongra Star, Qada Civakî û Komîta Zarokan de hate komkirin û bi rengê pirtûk bi navê Ji Derya Dilê Me re hate çapkirin. Her wiha em dikarin bêjin bi sedan semîner li tevahî tax, gund, bajar, kanton, sazî, desteyên em bêjin rêveberiyê li ser tecrîda girankirî ya li ser rêbertî hate dayîn. Her wiha em bêjin li ser belavkirin fikr û ramanê Rêbertî Netewa Demokratîk, pêşengtiya jin, jin û siyaset, em bêjin jin û perwerde, jin û diplomasî, tevahî em bêjin buyûtên Netewa Demokratîk de wekî em bêjin panel li ser hatin çêkirin, konferans hatin çêkirin, her wiha semîner, civîn li ser em bêjin buyûtên Netewa Demokratîk ji bo ku em bêjin Belavkirina fikir û ramanê Rêbertî, her wiha ji bo tecrîda girankirî li tevahî em bêjin gund û bajaran rewşa Rêbertî ji tevahî milet re, ji tevahî pêkhateyan re civînên berfireh ji alî Kongra Star de hatin lidarxistin. Bi giştî bê navber ji bona azadiya fîzîkî ya Rêbertî him konên çalakiyê, him em bêjin namzetên jinan, him komkirina em bêjin nameyên zaroka, him lidarxistina konferans û komxebat û komcivînan, Her wiha vekirina dewreyên perwerdê taybet li ser paradîgma netewa demokratîk him di alîkî din de jî bi giştî civîn û semînerên ku di nava civakê de ji bo belavkirina fikrê Rêbertî bi giştî bê navber ev xebat hate meşandin û bi sedan em dikarin bêjin meş û mitîng û çalakiyên cûr be cûr hatin lidarxistin. Her wiha di alîkî din de jî em bêjin yek ji biryarên me Rêxistina Jin Kongra Star lidarxistina konferansê Mala Jin bû ji ber ku Mala Jin yek ji stûnên girîng yê em bêjin şoreşa jin e û her wiha ji ber ku Malê Jin modêla malbata demokratîk ava dike li Bakur Rojhilatê Sûrî tevî ku em bêjin bi salan belkî nêzî şeş salan çêbibû me konferansên wan li dar nexistibû. Piştî berfirehkirina rêxistinê û piştî di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de nêzî 62 mal jin hatin vekirin û li tevahî gund û bajaran rêxistina malê jin hate avakirin û bi hezaran em dikarin bêjin pirsgirêkê civakê jin, mêr em bêjin malbatî hatin çareserkirin û li gorî pîvanên em bêjin jin û qanûna malbatê. Rê û rêbazên cuda bi van malbatan re, bi van em bêjin hevjînan re nîqaş hate kirin ku çawa em karibin esasê wê em malbatekî demokratîk ava bikin. Ji bona wê jî piştî ku kar û xebatekî berfireh hate lidarxistin û berfirehkirina rêxistinê çêbû û êdî astekî wê ku di tevahî gund û bajaran xwe bi rêxistin kiriye, êdî ji bona gavên nû, biryarên nû di konferansê wan de hatin girtin. Konferans bi tevlîbûnekî balkêş hate hate lidarxistin û ev em bêjin gelek biryarên girîng ji bona çawa em karibin hîn bêhtir di herêmên rizgarkirî de qanûna malbat wekî em bêjin bîngeha wê deynin, hîn bêhtir em çawa karibin derbasî mala bibin, em hîn bêhtir çawa civakê li ser qanûnên malbat û pîvanên jin di herêmên rizgarkirî de û li tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî de em çawa karibin perwerde bikin û van qanûnên malbatê di tevahî kantonan de erê bikin ji ber ku di Cezîrê de wekî gavekî giring yanî di meclisa giştî de hate erêkirin. Hêdî hêdî li ser kantonên din jî kar û xebatê em bêjin berfireh tê meşandin. Li alîkî din de jî em dikarin bêjin ji bona sîstema hevserokatî ku rastî jî wekî pîvanekî jin e û di derecayekê de yê ku piştgirtiya wê dike rêxistina jin e ku em çawa karibin hevalên jin bi rêxistin bikin, bi îradeyekî azad bikin û di nava tevahî sazî û qadan de wekî jinên pêşeng bi erkê xwe û misyona xwe rabin û di cihên biryaran de bin. Ji bona wê jî ji bo ku em vê sîstemê hîn bêhtir xurt bikin, mezin bikin û li gorî perspektîfên rêxistina jin em bêjin berfirehiya wê bikin, rastî jî me civînên hevbeş yanî civînên giştî hevserokên komîna de heta sazî, rêveberî, deste, mecalis ê giştî di asta her kantonekê de bi sedan hevserokên jin me kom kirin û li gorî perspektîfê Sîstema hevserokatî bi wan re hate nîqaşkirin û zehmetî û êşên ku dikişînin heta niha ku wekî sîstema hevserokatî di gelek aliyan de çima em bêjin zehmetiyan dikişînin li beramberî em bêjin hişmendiya baviksalarî ya 5000 sal ku îro roj bi hev re sîstemekî hevbeş didin meşandin. Di van aliyan de zehmetiyê ku jin hevseroka jin dibînin li beramberî hevserokê zilam yanî Ev têkilî, ev em bêjin xebat bi giştî hate nirxandin û li gorî perspektîfê salê ji wan re hate dayîn. Aliyekî din de jî em dikarin bêjin ji bo veguhestina kongreyê yanî encamê xebatê kongreyê me yê nehemîn û biryarên wê beriya her tiştî piştî kongr li tevahî gund, bajar, taxan de û saziyan de û di nava tevahî heyatên Rêveberiya Xweser hate veguhastin heta di asta Başûr de, em bêjin li Libnanê de, li Ewropa. Encamê kongreyê nehemîn û biryarên ku rêxistina jin girtin li tevahî saziyan û bi giştî ne tenê ji bo jinan, ji bo giştî, ji bo jin û mêran, ciwanan, bavan, ji bo her saziyekê biryarên Kongra Star hatin parvekirin. Ku di vê salê de çi biryar girtine û wê çawa dest bi xebatê xwe bike. Ji bona wê jî bi sedan em dikarin bêjin civînên berfireh û bi hejmarekî em bêjin mezin biryarên kongrê û nîqaşên kongrê û encamên kongrê ji tevahî milet re hate diyarkirin, hate veguhestin. Di alîkî din de jî em dikarin bêjin ji bona yanî xebatê me yê avakirinê yanî wekî Em hîn bêhtir çawa karibin di nava qadên şoreşa jin de em xwe hîn bêhtir berfireh bikin, rêxistina xwe em bêjin di alî tevahî jinan de danasîna Kongra Star baş bikin, danasîna hereketa jin baş bikin. Ev jî em bêjin kar û xebat piranî li ser hate meşandin û di alîkî din de jî em dikarin bêjin ne tenê di vî alî di xebatên înşaê de ku çawa em karibin Him diplomasiya xwe yê Kongra Star xurt bikin di tevahî qadan de, him di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de, him di welatên ê ku heyî. Di nava vê salê de em dikarin bêjin Kongra Star di sahameyê Ewropa de li heşt bajaran xwe birêxistin kir, heşt welatan bi rengekî berfireh mîna em bêjin Elmanya, Swêd, Swêsra, Brîtanya, Yûnan li gelek em dikarin bêjin di heşt welatan de taybet. Kongra Star nûnertiya xwe ava kir, xwe birêxistin dikin û ji bona xwe gihandina tevahî jinên em bêjin Rojava kar û xebatên berfireh mîna em bêjin civîn, perwerde, birêxistinkirin, malbat serdankirin, em bêjin pirsgirêk çareserkirin di nava cihên ku miletê Kurd, gelê Kurd lê hebe, taybet malbatên me em çawa karibin hîn bêhtir vê xebatê bişopînin. Di alîkî din de jî bi rêxistin û tevger û sazî û kesayetên cuda em bêjin hevdîtin bi wan re bi sedan hatin meşandin. Di asta giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê de, Rojhilata Navîn û Ewropa de bi perlementer, bi sendîqa re em bêjin bi nivîskar, sosyalîst, kesên em bêjin xebatên berdevkên jinan in, rêxistinên jinan in, bi van kesan re giştî li ser rewşa jin, li ser rewşa Bakur Rojhilatê Sûrî û pêşengtiya jin û êrîşên li ser destkeftiyên jin û danasîna Kongra Star û pêşengtiya wê di tevahî qadên jiyanê de bi wan re nîqaş, danasîn, em bêjin pirsgirêk nîqaşkirin hatiye kirin. Her wiha em dikarin bêjin zêdetirî 18 18 wifûd ê ku derbasî Rojava bûn hatin navenda Kongra Star ji gelek welatên cîhanê û li ser em bêjin serdana Kongra Star li vê hat li vir hatiye kirin û bi nîqaşekî berfireh li ser Kongra Star û rola wê di nava şoreşa jin de, sîstema hevserokatî, gundê jinwar, komîta parastinê çawa me destkeftiyên xwe parastiye, komîn, meclis û di tevahî qadên me de berfireh em bêjin hatin nîqaşkirin. Her wiha gelek em bêjin rojnamevan, nivîskar wekî bi rengê pirtûk li ser şoreşa jin îsal wekî belgefilmên li ser şoreşa jin û erkê Kongra Star tê de ev bi xwe hatiye yanî hatiye çêkirin. Li alîkî din de jî em dikarin bêjin wekî xebatê me bi giştî ji bona kampanya taybet piştgirtiya jinên Efxanistan û Şengal kampanyek hate ragihandin. Ev kampanya ku em hîn bêhtir çawa karibin wekî qadê şoreşa jin Em bibin dengê tevahî jinan û êşa tevahî jinan êşa me ye. Li ser vî esasî di em bêjin di meha tebaxê de ji ber ku di heman dîroka ku êrîşên hovane li ser Şengal û jinên Şengal hate kirin, di heman tebaxê de em dikarin bêjin Amerîka ji Efxanistan derket û Talîban êrîş kir û êrîşên bi heman hişmendî wekî ku çawa li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê, li ser Şengal, li ser Efxanistan eynî hişmendî ye. Ji bona wê jî me kampanyekî dest pê kir û di nava vê kampanya de rêze çalakiyên berfireh ji forma ku di asta Bakur Rojhilatê Sûrî ku di eynê bajarê Reqa de, bajarê Reqa yê ku kirin navenda em bêjin kuştin û lêdan û tundiya li ser jinên Êzîdî hat kirin, di heman bajarî de me formekî bi tevahî rêxistin û tevger û sazî û kesayetên jin di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de hebû, me li wê de forum çêkir û wekî encamnameyê wê giştî me ji raya giştî re da diyarkirin. Bi giştî em dikarin bêjin ji semînera, ji meşan, ji çalakiyan wekî di duê tebaxê taybet em dikarin bêjin li tevahî qadên jina azad ji bo bîranîna şehîdên Şingal bibe rojekî taybet ku em di şeva wê de mûma pêxin divê dibe ku ev dîrok neyê ji bîrkirin. Sal bi sal helwestê me û rojê me tevahî ji bona vê bûyerê hebe û ji bo him Şingal him Efxanistan di alîkî din kampanya me yê heştê Adarê hebû, kampanya me kampanya me yê heştê Adarê di bin dirûşmeya Bi jin jiyana azadî ber bi şoreşa jin di heman kampanya de ji bo danasîn û birêxistinkirina em bêjin çalakiyan bi hezaran em bêjin semîner hatin dayîn, meş hatin organîzekirin, formên mezin li ser dîroka wê û taybet dîroka şoreşa jin hate nîqaşkirin û em bêjin dewreyên taybet ji zilaman re hate vekirin çawa bi armanca guhertin û veguhertinê. Di nava vê kampanya de jî em dikarin bêjin bi dehan rêzeçalakî rojane ji alî Hîlala Zêrîn, Komîta Tendirustiya Kongra Star, Komîta Perwerdê, Komîta Diplomasî, Qada Civakî, Komîteya Zarokan, em dikarin bêjin Komîteya Ekolojî ji ber ku ekolojî jî taybet di heştê Adarê di kampanya em bêjin ragihand ew jî wekî kampanya ekolojî got tevahî Meclisa Ekolojî de em çawa karibin hîn bêhtir civakekî ekolojî bi pêşengtiya jinan ava bikin. Di nava vê kampanyayê de em bêjin bexçeyê jina azad em bêjin hate vekirin. Sala destpêkê li Dirbêsiyê hate vekirin, di îsal de jî em dikarin bêjin li Amûdê bexçeyê mezin bi darê fêkî ji alî Komîta Ekolojî ji bo malbatan hate vekirin ku em karibin vê yekê bikin wekî çandek tevahî malbat hîn bêhtir bi hezkirina erdê, bi hezkirina xweşbûna welat, bi hezkirina em bêjin vê hişmendiyê ku em çawa karibin welatê xwe xweş bikin û taybet bi boneya çarê Nîsanê rojbûna serokatî ku em çawa karibin hîn bêhtir hezkirinekî mezin di nava tevahî jinan de, tevahî gelan de, tevahî civakên de bi em bêjin dayîna daran de û xweşkirina welat û civakekî ekolojîk em ava bikin. Ev yek jî bi kampanya ekolojî û em çawa karibin hîn bêhtir civakê li ser vê ferasetê perwerde bikin, birêxistin bikin kar û xebat hate meşandin. Li alîkî din de jî em bêjin kampanya ji bona li hember her cûreyên tundî û dagirkerî jin jiyana azadî di heman em bêjin kampanya ji bona xwedîderketina tevahî jinan li hember tevahî cûreyên tundî û dagirkeriya ku li ser welatê me, li ser destkeftiyê me çêdibe em çawa karibin bibin bersiv û li beramberî vê yekê em hîn bêhtir bi bi rêxistinbûyîna xwe, bi zanista xwe, bi zanebûna xwe em van pîlanên dijmin vala derxînin. Ji bo vê yekê jî em dikarin bêjin di nava salekê de yanî belkî me xwest em çend xala bînin ser ziman lê belê di nava vê salê de bê naver di tevahî kêliyên jiyanê de û di tevahî rojan de em bêjin li beramberî dagirkeriyê, li beramberî hişmendiya 5000 sal pergala baviksalarê, li beramberî em bêjin tevahî cûreyên tundiyê, tundiya ku ji alî em bêjin zilam, dewlet, em bêjin cinsiyetperest, olperest, netewperest, li beramberî vê yekê bê naver jin ji qadên şoreşa jin û taybet Kongra Star kar û xebatên girîng û berfireh dane meşandin. Lê belê em dikarin bêjin zehmetiyê ê ku wekî rêxistina jin dîtin jî hebûn. Her ku em dibînin asta têkoşînê berfireh dibe, asta rêxistinbûyînê bilind dibe, asta zanebûn û zanistê belav dibe. Her ku em dibînin asta êrîşan, asta şerê taybet, asta em bêjin êrîşên hewayî jî li ser herêmê me, li ser destkeftiyê şoreşa jin jî bêhtir dibe û di vê yekê de jî em dixwazin tevahî hevalên xwe yî şehîd, tevahî hevalên xwe yî qehreman di şexsê heval Rîhan û heval Yusra de em tevahî şehîdên azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin û soza me ew e ku em ê şopedarê riya hevalê xwe bin, em ê şopedarê xeyalê hevalê xwe bin. Herî dawî de jî we jî dît ku hevala me Rîhan û hevala me Yusra çawa bi belafirên bê mirov yê dewleta Tirk hatin hedefgirtin, pêşengê rêxistina jin bûn. Ji bona avakirina sîstemekî wekhev û demokras kar û xebat didane meşandin. Ev yek jî yanî tê diyarkirin ku her ku asta rêxistinbûyînê berfireh dibe, dijmin jî pêşeng û endizyarê vê şoreşê hedef digire. Lê belê ev ev wekî em bêjin bê navber ku di tevahî ezmanên Bakur Rojhilatê Sûrî de bi dehan em bêjin belafirên wan î bê mirov derdikeve ji bo ku hîn bêhtir asta rêxistinbûyînê berfireh nebin. Dixwazin îrada civakê bişkînin, dixwazin îradaya jinan bişkînin, dixwazin îradaya dayika bişkînin. Lê belê her ku ew bûyerekê dikin bi dehan em bêjin helwestên xurt bi hezaran jî derdikeve beramberî wê. Ev wekî zehmetiyekî ku şoreşa me heta niha jî dibîne. Li pêşiya tevahî çavên dinyayê endizyarên vê şoreşê hedef digirin û kesek dengê xwe nake, bêdengiyekî mezin heye. Li pêşiya tevahî çavên dinyayê kiryarên dewleta Tirk li ser herêma Serêkaniyê, Girê Spî û Efrîn li ser jinan û dayikan tê kirin û heta niha kes dengê xwe nake. Di van aliya de wekî zehmetiyên şoreşê em hîn bêhtir dikarin binirxînin. Di alîkî din di riya şerên taybet û sîxuriya ku di nava civaka me dixwazin bidin avakirin, dixwazin hîn bêhtir vê civakê bi ku asta kiyatinê rêxistinbûyîn û zanebûna kiyatinê dixwazin ji hev bixin. Lê belê di van aliyan de bê navber xebatên wan jî em bêjin xwestin ku tehdeyê li xebatê me bikin. Ev yek bi wan re neçû serî. Ev yek wê bi wan re nere serî jî ji ber ku. Miletekî, civakekî, dayikên û jinên ku li ser paradîgma netewa demokratîk hatine perwerdekirin, ne mumkin e ti carî têkevin bin em bêjin xeyalên van kesan de yan jî di bin tesîra van kesan de. Berovajî vê bi her merasîmekî, bi her şehadetekê, bi her em bêjin bûyerekê bi hezaran yên ku daketine qada dayik û jin in û ciwan in. Ji bona wê jî soz li van qadên azadiyê, soz di şehîdlikan de, soz li ser merasîmên şehîda de bi dehan tê dayîn ku em ê rê nedin dijmin û em ê çavê xwe ji dijmin negirin, em ê dehan birêxistinbûyîn û bi perspektîfê şerê gelê şoreşgerî em ê civaka xwe birêxistin bikin, biparêzin û ev yek di dereceyekê ji dayik û jin vê sozê didin. Em di van aliyan dikarin bêjin wekî wekî zehmetiyê ku şoreşa jin dikişîne li beramberî vê hişmendiyê di alîkî din de jî me dît ku di kêliyekê de li ew qase em bêjin cihên ku ev civak menbea vê civakê ne ku pê jiyan dikin wekî cihê elektrîkê, wekî cihê avê, wekî cihê em bêjin petrolê, wekî dibistan, wekî em bêjin sûk, bajar, sînor tevahî ciyan xistin. Ev jî wekî zehmetiyekî giştî ku li ser civaka me, li ser zarokan, li ser malbatan, li ser jinan dane kirin. Ji ber ku şer di dereceyekê de bandora xwe li ser jinan dikin. Êrîş di dereceyekê de li ser jinan dikin. Ji bo vê yekê jî em dikarin bêjin bi van kiryara wê nikaribin xeyala xeyalên jinên azad bişkînin. Wê bi van kiryara nikaribin hişmendiya xwe ya dagirker di nava civakê de ferz bikin. Berova jî vê wê bi hezkirin, wê bi hevaltî, wê bi xeleka derdora vê rêxistinê wê hîn bêhtir em ê xwe bi rêxistin bikin, em ê hîn bêhtir xwe biparêzin û em ê van xeyalên wan bişkînin, em ê nehêlin ku ew bi vê yekê rehet bibin yan jî vê yekê pêş bixin. Ser vî esasî di nava giştî salekê de em dikarin bêjin him wek kar û xebatên me yê ku hatin meşandin, him wekî zehmetiyê ku me êşand û him wekî em dikarin bêjin biryarên ê ku di kongra me yê nehemîn dimanin, em hîn bêhtir di civîna xwe yê salê de em dikarin şiraya giştî re diyar bikin. Li gorî bername û li gorî biryarên me yê ku manin em di sala xwe yê pêş de jî bi coşekê, bi hezkirinekê û bi rêxistinbûyînekê em karin xebatê xwe hîn bêhtir berfireh bikin.